Xêra Xwedê bi te be, xwe ji te razî be, tu sax be. Dem baş, dem baş, temaşevanên hêja bi xelekek nû re di bin navnîşana Agirî û Dirbêsiyê û Pend mêvanê me ji xwe ji Dirbêsiyê Mihemed Miho û ji Agirî Egîd Yildirim rêz û silav bavê Nêçîr Mihemed Miho tu bi xêrê hatiye. Xêra Xwedê li we be, Xwedê ji we razî be, tu sax be. Demek xweş û geş ji we re û ji kesê guhdara re û mêvanê te yê hêja re û em timîn serkeftinê ji we dixwazin di programa te di bernama te de. Zor spas ji te re. Egîd tu bi xêrê hatiye? Ser xêrê û xweşiyê bimînin û Xwedê ji we razî be. Zor spas û Ji xwe serkeftin herdem dixwazim. dibêjim îro pendê me hindik in ji vê pirtûkê ye ez ê ji we bipirsim û em ê şevbuhêrkek kin bi hev re derbas bikin bi rêdana Xwedê ez ê ji Dirbêsiyê dest pê bikim. Mihemed Miho Kurd dibêjin biçûkê malê delalê dê û bavê. Dengê te xweşik nehat me ha dengê te nayê bi xweşik. Dibêje biçûkê malê delalê. Biçûkê malê şêrînê ber dilê ca xwe û bavê xwe yê. Ji ber ê biçûk wek gogekê wek şimamokekê timîn bi a bavê xwe dikir hîna dilê wî neîşandî hîna mezin nebûyê bêxatiriya wî nekiriyê wer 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 timî li ber dilê bavê xwe şêrîn e. Ji ber vî hawî ê mezin firê dikevin carna wan az dike carna henekê wan gir dibin. Ji ber vî hawî ê biçûk timîn dimînî şî giloka zêrî a a malê dê û bav ji xwe pê wensa xwe tîn û pê ji xwe dilîzin. Belê, belê. Agirî. Agirî dîsa ez ê ji te re bêjim, Kurd dibêjin biçûkê malê delalê dê û bavê. Fermo. Û piçûkê malê êdî ji wî piçûktir zarok û ew jî zanin ku zarokê ji wî piçûktir êdî nayêne, ji ber wê hezkirina xwe temamî didin wî zarokê de. Qaydê û bavê nîçîr dibêje zarokên mezin êdî di firê dikevin û êdî ji wî şûnda jî zanin kî ku zarê ji wî piçûktir tune ne, ji ber wî ji wî zarokê daha zaf hez dikin. Hezkirina xwe didin wî de. Belê. Belê, baş e. Îja ez ê ji Agirî dest pê bikim. Dîsa Kurd dibêjin bic û paşî daqurtîn. Û pêşiyê mirov tevdîra xwe û hemû tiştê xwe dibîne, hemû karê xwe pêk tîne, ji ber wî paşê meriv û tevdîra xwe ku merivê here cîkî de tiştekî bike û wî tevdîrê para nemîne. Yanî cûtina ser nan negotiye, ser xwarinê negotiye, gotiye merivê kar bike, emek bide û xwarina xwe yanî karê xwe temamî pêk bîne piştî wî here dest karekî ke. Tevdîrê ji ser tevdîrê gotine. Belê, belê. Dirbêsiyê, ez ê dîsa bêjim ji bo ger carê penda dubare bikim ji bo temaşevan nas bikin çi pend û di serê wan de bimîne, Kurd dibêjin bicû paşî daqurtîn. Biçû, bicû, pariyê xwe bicû baş bicû dûra daqurtîn. Bê bê cûtin tu daqurtîn wê te'dil te bê. Evaya kirine metelokek û nimûnak Ji ber veya kesek li ser îxtîlaf çênabe yanî kesek dudilî li ser çênabe kesek dijî wê nikare bisekine ji ber veya li cem me xwarin li cem me her însanî heye û ev pêkê ge mere pêk tê ewlî mere dicû dûra mere daqurtîne îja li ser her tiştî evaya tê tê bikaranîn yanî divê her tişt te haziriyê jêr bike tu hesabê wî bike pîlanek xweşik jêr deyne û dûra karê xwe bi ser û ber bike ji bo ge tu pê bi ser keve ji bo ge di ber te nemîne wê te edel te bê ji bo tu bi ser keve ev jî ser her, her tiştî tê gotin. Belê, belê baş îja ez ê anha ji cem te dest pê bikim. Kurd dibêjin bê qûşê em nagihêjin yan nagihêne Mûşê. Erê Kurd dibên bê qûşê em nagihên Mûşê yanî wilo li hevdû hatine Berê veya ev ev metelok di wexta hespa de hatiye, di wexta siwara bi siwarî diçûn. Di siwarî de jî wexta mere li hespa xwe sar tê ya mereyê bimeşe hêdî meşa meşa hêdî mereyê bimeşe bi hespa xwe. Ya mereyê bi loq here a loq jî heye ew jî rengek ji rengê meşa hespayî a ajalayî a heywanayî Ne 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 beza xurt e û ne meşa hêdî yî jêr dibê meşa bilox û adê îja dibêje da qoşî qoşî miîna xwe kir wê paş panî kir yanî her du paniyê xwe hewlo li newqa wê dixe û qoş dike bi lez ji bo here. Yanî ew wexta kevin pêşbirka kî li pêşiya kêxê ew bi zû bi lez herê ew e navê wê qoş e dibê miîna xwe bi qoş ajot yanî bi zû ajot heta jê hat serî jêr berda gema wê gema gil devê dixê ji bo wê bisekinîne gema wê jêr serî jêr berdide ji bo hesp heta jê bê bide fene bi mûş dûr e. Hegine bi qoşê bi nagihê mûşê. Gelek jêr lazim e heta geh bigihê mûşê. Bi qoşê divê bigihê. Yanî wext wexta tu ji Dirbêsiyê her Şamê divê seyara te ser 170 80 timî bimeşe. Ne hema ser 160 70 wek wexta tu deri Qamişlo û Amûdê. Ew jî bi vî rengî. Ja ez ê herim Agirî. Agirî Kurd dibêjin bê qûşê em nagihêne Mûşê. Fermo. Û em jî ha zanin ku mirovekî ku ser gotina bavê nîçîr wî awayî cem me nayê gotinê lê aha tê gotinê mirovekî ku karê xwe û xweş pêk neyne, rind nexebite ji bigihîje armanca xwe divê anî tu bi vî karî, bi vî xebatî, bi vî terî tu nagihîjî armanca xwe de. Yanî gereka ku xebata te baş be ku tu bigihîjî armanca xwe de. Bi vî qûşê tu niçikir nikarî bigihîjî mûşê de. Belê. Êdî ez kin dibirim zêde ser venakim kin dibirim wextê me jinekî kêmasiye ji ber wî. Ê ji ber ku êwe bi xwe mûş nêzîkî we yî. Mûş nêzîkê me belê. Erê ev ev pend gerek li cem we tune bi ji ber ku mûş nêzîkî Agirî Çiyayê Sîpanê yî. Xwe ez çûme ez çûme wan devera. Baş e ez ê îja ji cem te dest pê bikim. Kurd dibêjin yan ez ê bi destê jinê mirîşk nayê serjêkirinê. Egîd. Cem me hane em bijin zarokekî teze û mezin dibe dibe cîvan hê piçûk e jî. Jin Dînin kesek tune bi dînin cewî zarokî şerjê dikine wî mirîşkî lê cem jinekî û mezin jî şerjê nayê kirinê. Ewa bi olî ye yanî wekî em bêjin olî da nayê qebûlkirinê yanî dînê misilmantiyê de dibê jin nikarin şerjê bikin. Ji ber wî zarokekî piçûk jî hebe zarokekî kurîn şerjê dike. Belê, ez ê herim Dirbêsiyê bi destê jinê mirîşk nayê serjêkirinê. Wela bi gelekî wataya ye wexta get hatiye veya hatiye cara ewilî êge hatiye gotin bi rengekî ekîd li ser li ser bûyerekê bûyerekê hatiye gotin yanî pîrek timîn a a hezkirinê ye a selamê ye a aramiyê ye şerjêkirin û xwîn evaya hine hinekî zehmetî dide ew ê fe ji ber vî hawî yanî qêmêşî pîrekê nedikirin Ge ev karê kar û barê şerjêkirina mirîşka be a pez be a dewara be a çi be bidin pîrekê ev kirbûn karê zilam hatin dija di dîrokê cî de li gelek ciya hat bi reng nî di wek çawa ge tiştên xwaromaro dibin li gor deme û li gor zeman û li gor fetwê ge dênê yanî pîrek jî wexta ge Ne mirî şercêkirina mirîşkê tenê di di ewa wê away away wexta ge heyvane heyvane ge pîrek tedî pîrekê ne bi heyvane yanî heta digo tê bîra min yanî îxtiyara digo bera bera hevîr jî neke yanî wek gunehê yanî belkî hatibû jî ino pîrek doya didêşe Ji bo rehetiyekê jî bide yanî wek ji bo pawzê bû jê re ji bo rehetiyokekê bû qêmîşî wê nedikirin ge bi wê wê ew karana pê bikirana yanî ji ber tedî nexweş e pîreka ge dewra wê a mehê tê tê hesêb di warê nexweşiyê dijî. Ew jî hatî bigotin û tu karî jî bêje pîrekê Pîrek û ji orta cudaya di orta pîrek û zilam pîrek timîn hekî destgirtî ye. Yanî jê bê wê hêka bifiroşe bi ta û derziyê bikire û nade zarokê xwe. Wêya wê qêmîş nake wê birîşkê şerjêke jî ji bo ge hêka ji kurk bikeve û hêka jêr hêka jêr bîne û çêçika jêr derxîne. Ew jî gelek wata yanî însan tu karî bêjî bi eva ne îja ne ji Ne kêmkirin ji ji qîmeta pîrekê yanî mere nikar vêya vêya bike eybek yanî di serê li ser dîrokê ew serê zilama gihatî gotin. Yanî am texmîna min ya gelkê mezin ev rehetî bû ji pîrekê re yanî qêmîşî wê nekirine ev karê zehmetî şerjêkirin û xwîn û û ew ya ge bikin karê pîrekê ev ya ev ya karê zilama ye zilam karin her tiştî şeyal karin her tiştî. Paşê ez ê dîsa ji Dirbêsiyê. Ji Dirbêsiyê. Kurd dibêjin berû da bizinê û dest avêt qemçikê. Fermo. Ê binê mamoste hêja li li ba me li welatê me wilo digot berû li welatê me berû jî kêm bûn ha berû bêtir li çiyê hebûn. Dara berwê bêtir li çi li çiyê henî yanî li welatê li ciyê Berîvanyayê ji gelek wilo tune bûn jî. Veya dihat inu kesekî yekî bi lez yanî wilo eceleyê li bêsebrê kêmsebrê berû berû ji xwe ew şebelotê ê şebelotê ê ê ê bejîne ne ê gebero dişîne ji bo xwarinê ew şebelotana yanî va li vê de li Ewropa jî belkî li Elmanya jî darê şebelotê ê vanê te'l in. Ji bo heywana bû, ji bo hesp mespa bû, ji bo dan heywana. Û ji şebelo ev berû jî bi qawet e. Ê ji hingê eceleyê mêrik raştî şebelotê û xistî devê bizinê û destê xwe danî ser qaçika wê ha ême me digot qaçik. Qaçik yanî bi erebî us us e yanî ew qaçika mero ciyê mero li ser rûdinê ew e. Ema qemçik, qemçik li welatê me qemçik yanî pîreka ji ber wê wê ji ber wê xeftan û kiras li xwe kir, wê hûçikê xwe bavê ser piyê xwe û li pişt xwe girêdê, îja qemçikek dixistin destê xwe, ji vir dest pê dikir heta vê de bû, li vê de bi kebas bû, pêşiyê bi kebas bû û li vê de jî li zendika wê jî li vê de lastîkek tê de bû, pîreka dixistê wek gora yanî te ew tenê te karîbû bê kirasê xwe daniya, zendê wê wilo derdiketin, te li xwe kiraya zendê wê dihatin veşartin. Ew qemçik e. Ema a bizinê, qemçika bizinê yanî geleka jî digot ino bi qemçika wî girtiye, bi qemçika wî yanî bi sikurîkena wî girtiye, pişt sitî wî girtiye. Ew jî dihat gotin bes a durist ino qaçik e, bi qaçika wê ji ber mere heywana wexta mere dipelîne, destpel dike ji bo mere nas bike ev heywana ev ajalaya qelew e, zeîf e, Destê xwe mere dide qaçika wê, bezê qaçikê xuya dike ge ino ev ajal qelew e yan zeîf e. Fe ê me me digo, li welatê me digo, tu tu çi ecele dike ma tu sebra te tune yî. Te hîna nuh berû xistî devê rebenê, tu destê xwe dide qaçika wê bela qelew bû qelew nebû. Hîna neketî zikê wê û hîna fêde jê nedîtî heta tu vî hukmî lê dike ino qelew bûyî qelew nebûyî. Vî rengî. Ji xwe Ezedîn Emo nivîsandî way li pêşiya li şaşê ew jî wilo dibêje dest avêt qaçikê dêmek yan şaştî di çapkirinê de heye yan wek ana te got qemçikê qemçikê ew li ser tiştê dawî ye wek te got. Qemçik belkî te dî belkî li heremnî di kurdî belkî jêr dibên qemçik yanî ême belkî em nizanibin yanî te dî her heremek û rengekî jî tê gotin. Egîd Egîd hûn ji qaçikê re dibên qaçik ya Em ji porê em hespa siyar dibe em dijin porê qemçikayî bigire û li paşiya porê hespê heye em ji re dibêjin qemçik. Yani gotina ev e qemçik ev e qemçik navê wî. Belê gotina bavê nîçîr rast e lê qaçik e ya rastî destê xwe bidin ser piştê û ser wî bidin bêjin kok bûye û goşt girtiye an negirtiye ya rastî qaçik e ez jî dibêjim. Hûn jî hûn jî ji qaçikê re dibên qaçik? Rast e. Lê em ewî lê ez xwarina ku hûn behsa wê xwarinê dikin wê xwarinê me nebîstiye ez nizanim. Xwarina debara û Wek wek mêvanê min ji Dirbêsiyê got ew wek wek dibê şabelotê yî bê çi yê ew berû a go berû. Berû ji xwe ji navê ber rûyê hatiye. Ber rû. Berû. Dayî bi zinê ka tê wekî wekî şîlanê ye wekî çi ye? Şîlan em dibêjin şîlan dibêjin wekî şîlana wekî û Bavêrî çîr deng tê te. Êdê wela em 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 tedî em dibêjin bi erebî dibê kestene bi kurmancî dibê şebelot ew berû yanî bes ew berû. Kestane belê belê rast e. Ew em tirkî jê re dibêjin kestane lê cem me tune ye wan wî xwarina debara û heywan tune ye ew tişta. Ew xwarina tune lê ez jî evî a a ajala xwarina wan î tedî berê gelek dan wan ê ji jor ev berû bû û kizin bûn kizin jî hebûn ew jî didan heywana yanî didan ji bo ê îja kizin ji bo şîr bicî yanî ha berû ji bo qawetbûnê tu mîn didin ê sewr û ê dermale wan û kizin jî ji bo şîr bin yanî tedî digo bizina xwedayî bi kizinê ne tiştekî wilo jî heye. Belê belê belê. Ez jî evî ha şîrove kim ez jî dibêjim berû dide didê. Ew jî wekî bêsebr e, hê destê xwe dide ser piştê, xwarin pêşî ye, hê qe nexwariye. Yanî heman wî danî ku xwar yê goşt bigire, qelew bibe nîne. Yanî wekî bêsebr e. Ez jî wê awa. Bêsebr e, wî hatî bêsebr e. Hîn ne hêrayî dizgê wê difeqîre. Erê wê rebenê wê çi? Yanî bi rojekî, du roja, sê roja û qelew nabe, goşt nagire, xurt nabe. Yekî yekî zûyî wek min e ez wilo zû min di tişta de. Guh nedê hema Xwedê çêke. Baş ez ê agirî îca dest pê bikim. Kurd dibêjin bi xwediyê xwe re kirîn û firotinê neke. Belê. Ev gotin dibêjin û nav malbata xwe û ji miletê xwe re kirîn firotanê neke. Çim ji ber ku xerîb be û dikarî jê bixwazî û gazinê de jê derbas dibe, dikarî jê re û pirsgirêk dexî û wî karê xwe pêk bînî. Lê û malbata te be, xwedî te be û tengasiya ku tu nikaribî bêjî ewî tiştên bide, nede jî, dereng bide jî û wî pirsgirêk ji wî dayîn standinê de çêbe, ji ber wî dibêje, dibê xwedî re neke dibêje. Belê, dirbêsiyê tu dibê çi? Ê wela wek kak Egîd kerem kir kirîn û firotin hey serêşayî û dan û stendin û dilmayî tê çê bibe. Îja berê gotinê kirîn û firotina te bera bi xerîba re bi kesê dûr ve bi ji bo ew têkiliyê te yî mervantiyê ji bo qut nebin ji ber gelekê cara mere li ser hevdû Tumayî bû kirîn û firotin bû tumayî bû tumayî îja wê carna şixul xera dibe mere ji hevdû dixeyîde. Ê wexta tu xerîba ji hevdû bixeyîdin her yek li mala xwe yê tu tu ser êşayî jê çênabe ema tu xalê xwe bi apê xwe bi pismamê xwe bi wexta hûn ji xwe bixeyîdin ê wê gelek pirsgirêk mezin çêbin xisûsen civaka me re teng û mere bi hevdû re yî. Yani heta berê ixtiyar e yani digo digo pariyê Pariyê xweş bid merivê xwe û karê xwe bi xerîba bik. Yan gotina Pariyê xwe ji ber ê ê biraziyê te yî pismamê te yî xwarzê te yî xwarziyê te yî tu bê law çi te wa baş xweşik ber vê darê xweşik çênekirî wê xwe bixeydî. Belkî xwe bi xwe zehmet bîne ê meriv bi xwe zehmet jî tîne. Nû ya bo ma te heqê xwe yê Kiriya xwe yî rojê stendî çi te ev kar ji min nekirî, te ev genmaya ev çevalana, te ev bêndera min nedêrayî, te ev genmê min, te ev serrad nekirî, te ev ferdê min î genim ji vê de ranehiştiyê, nebirî li ser kulînê dananiyê. Yanî gelek tiştê berê bûn teb'an evaya nûme dibêjin. Heta ji te bê bera têkiliyê te û merivê te bi rengekî bin û heta ji te bê jî kar kar û kirîn û firotin û tumayê û dan û stendina zêde nexê ji ber wê serêşayî tê çê bibê fe xeyda xeyda xerîba gelkî serê mere pê nayêşî yanî bû bû nebû her yek li mala xwe yî û dûrî hev dûrê bes ê mere ê nêzîk bê heg pismamê mere bin heg apê mere bi heg xalê mere bi heg cîranê mere bi jî ew jî tê hesêb ji ji wê merteba meriva Heta ji me re bê me re pariya xweş bide ji bo gedilxweşbûn çê bibe û me re serê hevdû neyêşîn. Ev me. Belê. Ez wilo tê digêm. Belê. Mehmûd Abdallah Kolo dinivîsîne êvara we bi xêr be. Ya te jî Mehmûd. Ez ê dîsa ji dirbêsiyê dest pê bikim. Kurd dibêjin bi ro li dêrê yê bi şev li mizgeftê yê. Bi ro li dêrê wek ew ê ew ê Iraqî ke jê digotin navî çi bû digot bi şev bi eh? Salih el Mutlek. Salih el Mutlek. Bi şev bi şev bi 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 Zerqawî re bû û bi rojî di berlamanê de bû dawa demokratiyê wa dikir. Ê gelek hene Ev jî qey siyasetekê ka tê dikeve warê siyasetê ji kem deyî jî yanî em nekin hema ev cîlê ane em bên wela tenê wilo yî. Ê nigekî wî li vê deyî û nigekî li vê deyî jê heyî ge siyasetekê dike evaya siyaseta wan di wextekê de dimeşe. Ema di dema dirêj de ewraqî wî kaxetî wî keşif dibin û kesek nema bi dewla wî dere avê jî yanî ew temîl xisarê ev siyaseta ne gelkî Gelkî kem bû, belkî zû de bû, gelkî kem bû dimeşiya bes. Îro ro nema dimeşê. Di vê wexta ge ilûm û exbar û çî ke dirin. Îja wê ev hukmî wî çi yê dibê Xelîlê Xelîla. Seîdê Seîda? Seîdê Seîda mehrûm bû ji herd îda. Ne misilman îja wî qebûl dikin. Û ne dêr jî wî qebûl dike ji ber wê rûreşiya wî jî li vê de derkeve heşî we û rûreşiya wî li vê de jî derkeve wê bimîne ciyê bêbaweriyê yanî ev e ne siyaset e ev êge di dilî bûn êge di dirû bûn ê li ser vana tê gotin yanî. Belê ji xwe Mam Celal dilovaniya Xwedê lê bi got eşkerî got ser ekrana jî got got el ex Salih el Mitlek Bin nehar me'l hikûme û bil lêl me'l irhabiyîn. Kak Egîd pismam yanî got çi Mam Celal got ew Salih el Mitlek ew ji xwe ji erebê sunna bû got bi ro bi hikûmetê re yê û bi şevê jî terorîstetê dinivîsîn dibê gelek wa bûn bi rastî jî pismamê delalî hîna jî gelek ana ana pir bûne zêde bûne bûne wek bizirê kulî bi ez ê berî gotina Mehmûd Şek Dirêj nivîsandî. Mam Celal digot em niha tiştekî ji te fêm nakin Salih el Mutlek tu bi roj bi jî bi terorîsta re yî. Belê Mehmûd min got Mehmûd ji xwe wilo nivîsandiye. Baş e Egîd Agirî. Mam Celal û ser kekê Celal Telebanî û dibêjî ner. Eh belê belê. Û dilovaniya Xwedê li ser be. Amîn. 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 Ez jî vê gotinê wekî bavê Nîçîr dibêje wekî mirovê dirû bin, wekî mirovê dirû bin û bi dilê wî û bi devê wî yek nebe. Îro destê xwe ji walî jî nake, destê xwe ji walî jî nake. Her dera jî destê xwe de digire. Giraniya ki derî zêde be xwe zaf ser wir digire. Nava rojê li wir e. Û giraniya ki derê kêm be dîsa jî destê xwe li wê derê nake. Dibê belkî ev jî serkeve. Ji ber wî niha îro em ser gotinê bêjin li bakurê Kurdistanê van tiştana zaf gelekî cem hene. Niha mirov ê û tu bi devî wî xeber didî dêna xwe didî mirovek welatparêz e, mirovekî xwenas e. Lê tu bi bi gotinê wî dinêrî, li hereketê wî dinêrî, kirinê wî dinêrî, kirinê wî jî ne ew kirin in. Eva tiştana dibêje divê ê bi şev li dêrê ye, bi ro mizgeftê ye ne? Bi ro bi ro li dêrê bi şev li mizgeftê. Birê wek wê awa ya wa. Wek heve. Belê belê. Ev tişta em bêjin ser olê nehatiye gotinê lê eva tiştê ku ez dibêjim ser dirûtiyê, ser mirov hatiye gotinê de. Ji ber ku em bêjin mirov çi be gereka dilê wî çi be û devê wî jî wî awayî be. Yanî rast be. Em jî wî awayî dinêrin. Kîjan der giran be xwe ser wir digire. Destê xwe jî ji ciyê jar nagire dibê sibê ku te nihêrî eva serket ez ê vê derê jî destê xwe nav da bêlim. Yanî sibê dest belkî ez hewceyê wir bûm ez ê derbasê wir bim. Ew jî ser mirovê di rû hatiye gotinê. Silav. Ji we re sixwaz gotina dawî wilo kurtayî er yek ji we bêje Dirbêsiyê gotina dawî tu çi dibêjî? Saeta we xweş be û silav li taybetî û li ji mêvanê te re, ji dostê me re, ji birayê me re Egîd re û ji hemû dost û hevala re êge li me guhdar dikin û êge wê lê temaşe jî bikin û timîn em serkeftinê ji we re û ji miletê Kurd re tevê dixwazin û bera hûn tim û tim di xwêr û xweşiyê de bin û cejna we gişa jî pîroz be, cejna qurbanê li we gişa jî pîroz be. Zor spas, zor spas. Kak Egîd, gotina te dawî. Ez jî naskirina bavê Nêçîr Mihemed gelekî û kêfxweş bûm. Bernama te re serkeftin dixwazim û temamî gelê Kurd re serkeftin dixwazim. Ji bo zimanê Kurdî jî gelekî girîng e û tiştê pirsgirêk hene. Em dixwazin ku ser ziman û zimanê me neguhere kek Elî Kolo tu jî van tişta bînî ser ziman hevala dosta em jî tanga xwe ra ji dev dorê xwe her kesekî ji miletê xwe malbata xwe gundê xwe her kesekî bide ser de ku ew pirsgirêka belkî li Almanya tune be belkî li Rojava tune be lê welatê Bakur gelekî heye ser zimanê Kurdî ji ber wê em jî hez dikin û milet Kêmasiya ku xewê dane wê xewê de were hişyarkirinê de. Bi rêdana Xwedê, bi rêdana Xwedê. Ji te re jî Yûsif Şêxê spas ji te re Yûsif Şêxo dibê spas ji we re ser vê şîrovekirinê û her kes ji xwe ê temaşevan silav li we kirin. Ez jî ji xwe gelî temaşevana spas ji we re çi ji xwe wek mêvanê min ji Dirbêsiyê got çi ana li me guhdarî dikin çi di pêşerojê de rêz û silav ji we re. Taybet ji her du mêvanê min re ji Dirbêsiyê Mihemed Mi'o û ji Agirî Egîd Yildirim rêz û silav ji we re, ser vê xeleka xweş, ser vê şîrovekirina xweş, bi hêvî min carê bê jî hûn ê bibin mêvan li cem me, spas ji we re, rêz û silav ji we re. Zor spas, şev baş. Şev baş, hûn hemû bimînin di xweşiyê de. Sax. Spas wer.